Pêşiyên me dibêjin giyayê hewşê tehl e. Îcar bi rêya dosyakê hevalê me Diyar Hesam di nava xelkên koçerata geriyaye û ji wan dipirse çima pêşiyên me wilo gotine ka em li hinek nêrîn û bersivan guhdar bikin. Ev dem û hemû demê me baş e temaşvan û bînerên me. Îro sibeha ronahî li herêma Koçeratan e. Ji quncika gotinên pêşiyan. Me îro gotina giyayê hewşê tehle hilbijartiye û di nava gelên Koçeratan de em ê bigerin û nas bikin çi wateyê didin vê gotinê. Hema em yekser berê xwe bidin di vê civata xweşik ya civata koçeriya rûniştî. Sibeha bi xêr mamê. Wîn çawa ye dema baş be. Mamê çawa ye dema te baş be. Tu sax be. Te xwe bide naskirin. Ehmed Salih Hemdan ji Quldîman. Ji gundê Quldîman, herêma Koçerat. Mamê niha gotinê me pêşiya hene. Pêşiya gelek gotin gotine. Yek ji wan dibêje giyayê hewşê tehl e. Çima welê dibêjin? Yanî çima welê ku hatiye gotin? Xwedê çima hatiye gotin? Lê no em bêaqil in em dibêjin. Wextê em aqiliya me nediku. Çima mesela ber Na lê no Em nafikirin. Ne baş e. Nala giyayê hewşê ji giya ji ji hingivî xelkê xweştir e. Giyayê hewşê xweştir e. Lê ama em yanî me fêm kir heta rom jê giyayê hewşê tehl e. Miletê şîqafeta me ev e. Yanî giyayê hewşê tehl e mana wê çi ye meselen? Çima welê hatiye gotin? Pêşiya çima welê gotin? Gerek me negotiye ev bê bêaqilî ye. Me ne miştera got ev bêjî te bêaqilî ye. Gerek nebêjin. Gerek wisa neyê gotin. Na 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 gerek neyê gotin. Gundikê hegî minteqeyê hem birêyêkin hem başin gereke geyê me ya hewşê jî xelkî çêtir tu îro tu insanek sehafî tu li vê dî tu hat rexme ma yekî şamiyayê birexme anekî Em xalê min çi dibêjin? Em herin cem xalê min jî. Mamê sibata bi xêr. Ka xwe bide naskirin ji me re. Ez Ahmedê Seîd im. Ser sere û ser çava mamê. Mamê niha te mijar fêm kir niha dibêjê giyayê hewşê tehl e. Pêşî me welê gotine. Ber çi welê gotine? Xwedê ez bêjim yê hewşê tehle berî ser çi rê me çin û tên û meselen yê çolê çêtirtir e. Ev yekê bijî gê hewşê. Erê erê yekê ser digerin û ne paqij e. Na her roj belkî tu bi xwe jî meselen bi şikil yomî rojane tu di malê de dibêje gê hewşê tehle. Yanî salfe tê se. Temam. Koçatî me çima welê dibêje? Yani yani çi salfe çê dibe heta welê dibêje? Min bi şere got. Gotî mana wê hewşê de ser çin û tên ne paqij e yanî. Eh ê derve çêtir e. Tamam saeta we xweş. Gelek spas. Mamê merheba ji te. Ala şık Çawa yî? Sayet ez Xwe bide naskirin ji me. Ana Abdülkerim. Abdülkerim. Ji ku derî? Ji Qulbî Herêma Koçera ser çav. Mamê Abdülkerim niha gotinê pêşiya hene. Pêşî me dibêjin giyayê hewşê tehl e. Çima welê gotine? Giyayê hewşê ji ala tul mu nêde. Heywan nîne heywan hewşê hewşê naxwe. Çi hewşe ciyanê xwe dixwe. Reh wî binaxwe. Lê ji wê jî giyayê hewşê tehl e. Giyayê hewşê tehl e. Gelek tişt niha ji em ji rojane di jiyana me de çêdibin mo bijî giyayê hewşê tehl e. Hemî ji wê hatiye. Ji wê hatiye. Tu çawa yî tu baş î? Rewşa te çi ye? Xêr û silamet ser şeva. Saeta xweş. Tu sax be. Xwe bi min re bide naskirin. Ez Abdullah Ehmed Quldî me Abdullah Ehmed Erkilaş Quldî me. Tamam ser sira û ser şeva. Mam bi tu niha felehî dike tu çandinî dike. Belê. Saeta te xweş qewat bi ji te re. Sax be ser sira û ser şeva. Niha gotinê pêşiya hene. Belê. Pêşî me dibêje giyayê hewşê tehl e. Belê. Ber çi wisa hatiye gotin? Çi manê didin? Mana wê giyayê hewşê hatibû ber çavê tê. Ji te tehl e. Yê yê ne ber çavê te ji te şîn e wisa ne. Yê giyayê li hewşê hatibû ber çavê tê. Wê ne yê ne li hewşê te kêm dibîne ew şîntir e. Ji ber vê yekê bijî giyayê hewşê tehl e. Belê. Ji ber vê yekê belê. Yanî belkî giyayê hewşê ji yê xeyîba xweştir be jî. Şîntî be jî. Wisa wisa yanî yanî heqîqet wisa niye. Wisa hatiye gotin û rast e jî. Belê. Ere wala. Ses serêm ses çavê min. Mamê dema we baş be. Siba bi xêr xala te çawa yî? Ya dê çawa yî tu baş î? Baş e tu sax be. Baş e tu sax be. Xwe bide naskirin ji me re. Ez Henûfa Ehmed. Ji vî gundî gundî Quldî manê. Gundê Quldî. Herêma Koçerat. Eh, herêma Sera û ser çava. Xalê ke tu jî xwe bide naskirin? Ehmed Reşîd ji gundê Quldî man. Ser sera û ser çava. Wet sax bê. Ma me ma em hatin cem te. Niha gotinê me yê pîşiya hene. Pîşî me dibêje giyayê hewşê tehl e. Giyayê hewşê tehl e. Ber çi wisa gotin? Gey hewşî tehle yanî kêfa mirovê ê ku dijî ku dirin nayên yanî dûma miga te her tiqîma xwe nê diçe ê ki dîtîne. Ê gey hewşî haw tehle ji ber çi kêfa we jê nayê. Ê a gey hewşî ji ber yekê ku gey hewşî tehle yanî yê rex mirov yê nizîkî mirov mirov wa hez nake mirov jê dîtir bitir hez gey xerîb bitir hez. Qest ew e ez wisa zanim. Ji ber vê yekê wisa. Eh. Ya dî hûn çi dibêjin ya dî mesela niha çima dibêjî giyayê hewşê tehle mesela? Ama ez jî wek wek gotina wi dibêjim. Ew eyn wek wi dibêjim. Niha çi salfe niha ez bawer im tu mesela her roj dibêjê deka mana giyayê hewşê tehle. Çi salfe çêdibe heta tu vê vê gotinê dibêjî? Tu hema tiştê hema ez wê dibêjim. Ez kî mirovê xwe nehatim kiriyekî dî hatim. Ez dibêjim gayê hewşê tehle yanî ez alîkaya mirovê xwe nakim guhdanê li vi nakim ez çûm êkî xerîb êkî ne.